Dema xweş bibînerên hêja îro 18 Tîrmeh 2023 ji rojan ji roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserî cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bi bînerên hêja rejîma faşîst ya Tirkiye ava Kurdistanê weke çekekê li dijî Iraq û Sûriyeyê bi kar têne. Kêmkirina ava çemê Dicle û Firatê bandoreke neyînî li ser van herêman kiriye bi sedan kes li paytexta Iraq Bexdayê li dijî girtina avê ya ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve meşiyan. Berdevkê Wezareta Çavkaniya Avê ya Iraqê jî ragihand ku ew ê dosya avê li Bexdayê bi Erdogan re were nîqaşkirin. Dewleta Tirk a dagirker ava Çemê Dicleyê bi riya bendavan li ser Iraqê digire. Ji ber rêgiriya li avê, Iraq di qeyranek mezin ya avê de ye. Ev yek jî bandorek mezin li ser jiyana welatiyan çêdike. Dijî girtina avê bi sedan welatî li navenda Bexdayê daketin kolanan. Li gorî agahiyan welatiyan di çalakiya xwe de bang li hikûmeta Iraqê kirine da ku ji bo çareserkirina pirsgirêka avê tedbîrên pêwîst bigire. Çalakvanan gotin, tevî butçeyeke mezin di destê hikûmetê de heye, lê heya niha nekariye pirsgirêka avê çareser bike. Gorî agahiyên ji nûçegihanê me hatine stendin, çalakvanan gefa boykotkirina kel û pelên Tirkiyê kirine û ji hikûmetê xwestine pirsgirêkê çareser bikin. عندما اتكلم عن ملف التفاوض الوزير الحالي استاذ عون ذياب. Berdevkê Wezareta Çavkaniyên Avê ya Iraqê Xalid Şamal têkildarî ermanca serdana dema pêş ya Erdogan a ji bo Bexdayê daxuyaniyek nivîskî parve kir. Di daxuyaniyê de tê diyarkirin ku wê di rojên pêş de Serokkomarê Tirk Erdogan serdana Bexdayê bike û li gel rayedarên Iraqê li ser hin mijaran ku yek ji wan mijaran dosya ava Çemê Dicle û Firatê ye biaxivin. Di daxuyaniyê de tê gotin beriya niha Wezareta Çavkaniyên Avê ya Iraqê şandeyeke teknîkî şandibû Tirkiyê û li gel rayedarên wî welatî li ser dosya avê hevdîtin kiribûn. Wezareta Çavkaniyên Avê diyar dike ku ew dixwazin di demsala havînê de Tirkiye rêjeya berdana ava Çemê Dicle û Feratê ji bo Iraqê zêdetir bike. Dewleta Tirk a dagirker bi riya bendavan ava Çemê Dicle û Feratê li ser Iraq û Sûriyê digire. Vê yekê jî bandorek neerênî li ser bi milyonan welatiyên Iraq û Sûriyê kiriye. Belê her şefê rejîma faşîst ya Tirkiyeyê Erdogan yê aboriya Tirkiyeyê ji hev xistî dixwaze li welatên Kendavê çareseriyeke peyda bike. Tirkiye û Erebistana Siûdî di warê rezamenî û parastinê de peyman îmze kirin. Li gorî medya Erebistana Siûdî Erdogan û Bîn Selman hevdîtin pêk anîn. Piştî hevdîtinê têkiliyên di navbera her du welatan de hevkarî û derfetên pêşxistina gelek qadan hatin nîqaşkirin. Her wiha geşedanên herêmî û navneteweyî jî bûne mijarê nîqaşê. Li gorî agahiyên Erebistana Siûdî û Tirkiye li ser sê xalan li hev kirine. Ew xal jî qadên razemenî, ragihandin û planeke ku ji bo pêkanîna tevkariya di warê pişesaziya parastinê, lêkolîn û pêşxistinê de ne. Tê gotin, her du aliyan du peyamên bi şirketa Baykar a parastinê nemaze balefirên bêmirov îmza kirin. Têkiliyên Erebistana Siûdî û Tirkiyê di sala 2018 de piştî kuştina rojnamevan Cemal Qaşiqçî li Konsulxaneya Erebistana Siûdî ya li Tirkiyê xirab bûbû. Lê di Nîsana 2022 an de têkiliyên her du welatan hatin sererastkirin û ji wê demê ve ev serdana duyemîn a Erdogan a li Siûdiyê ye. Erdogan di serdana xwe ya li Kendavê de hewl dide Tirkiyê ji hilweşîna aborî ya li welat xilas bike. Belê bînerên hêja herêma şerê li Ukraynayê berfireh dibe artêşa Ukraynayê. Êrişa li ser pira Kereç ya Kirimê li xwe girt, Rûsya jî dibêje wan beşeke ji pirê çêkirine û niha kar dike hemû wextê vê yekê. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskiy ji bo korîdora genim jî got, bêyî Rûsya peymana korîdora genim dikare pêk were. Hikûmeta Rûsyayê ragihand ku pira welêt bi Qirmê ve girê dide. Rojek piştî êrîşa li dijî wê bi beşî vebû. Rayedarekî ragihand ku li pira Kerçê trafîka wesaîtan bi rêyekê dest pê kir. Di êrîşa ku artêşa Ukrayna balafirên bê mirov pêk aniye de jinekê jiyana xwe ji dest da û keça wê jî birîndar bû. Piştî bêdengiyekê artêşa Ukrayna êrîşa li dijî pirrê li xwe girt. Прошу доложить, как решаются вопросы с питанием и обеспечением их питьевой водой. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin êrîş şermezar kir û ew wekî êrîşa terorîstî ya li ser xaleke girîng a veguhestinê bi nav kir. Putin got, Artêşa Rûsyayê dê bersivê bide. Строителей и проектировщиков. У нас уже приезжают мостотряды. Alîkarê Serokwezîr Marat Hoşnulîn ê ku dîmenên wesaîtên di ser pirê re derbas dibin belav kir û diyar kir ku ew hêvî dikin di nîvê meha Êlûnê de trafîk bo her du xetên rê bê vekirin. Pira Kerçê di sala 2018 de ji bo veguhestina bejayî di navbera Rûsya û Qirmê de hatibû vekirin. Mosko di sala 2014 de piştî referandûma ku ji aliyê civaka navneteweyî ve nehat naskirin, Qirm tevlî xaka xwe kir. Hat destnîşankirin ku rêya hesinî ya li ser pirê zirar nedîtiye. Ji dema êrîşa Rûsya ya li ser Ukraynayê ve pir bi roleke sereke ya veguhestina artêşa Moskoyê re dibe. Beriya niha jî di meha Cotmehê de êrîşî pirê hatibû kirin. Piştî êrîşê û çareserkirina ziyanên wê di meha Sibatê de bi temamî careke din vebû. Berdevka Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova bê tu delîlekî pêşkêş bike, di pişt perdeya êrîşê de Amerîka û Brîtanya sûcdar kirin. Berdevkê Kremlinê Dmitriy Peskov jî diyar kir ku tu peywendiya êrîşê û vekişîna welatî wî ji peymana genim nîne. These agreements have helped to reduce food prices by over 23% since March last year. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres teqez kir ku bi sedmelyonan kesên bi birçîbûnê re rûbirû ne, berdêla derketina Rûsya ji peymanê didin. Guterres soz da ku Neteweyên Yekbûyî wê hewldanên xwe bidomîne da ku sewqiyeta berdewam a xorek û gubre ji Ukrayna û Rûsya bo bazarên cîhanî dewam bike. Показати, що шантаж не дозволений нікому. Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky jî got, Peymana korîdora genim bê Rûsya jî dikare dewam bike. Belê li Îsraîlê aloziya planên hikûmeta Netanyahu berdewam e îro careke din li Tel Avîvê bi sedan xwepêşandêr daketin kolanan û biryara reformê protesto kirin. Xwepêşandêran ditirsin ku planên reformê li Îsraîlê rê li ber dîktatoriyê veke. Hikûmeta Netanyahu jî dibêje reform ji bo ji nû ve avakirina hevsengiya di navbera hêzê de pêwîst e. Li Îsraîl planên Serokwezîr Binyamîn Netanyahu yê ji nû ve avakirina darazê rê li ber protestoyên tund vekiriye. Li Tel Avîvê bi hezaran xwepêşander ji bo protestokirina biryarê daketin kolanan. Di çalakiyê de pankartên bi nivîsa Dîktatorî wê aboriyê bikuje hatin hilgirtin. Bi hezaran kes ber bi navenda leşkeriya Îsraîlê ve çûn û ew dergirtin. Di çalakiyê de bombeyên dûmanê jî hatin karanîn. Her wiha xwepêşandêran li defê lêxistin û dirûşmeyên li dijî rêveberiyê berz kirin. Li gorî nûçeyên ji Îsraîlê hatine girtin, xwepêşandêran gelek rêyên li nava bajar girtin. Girseya gel li ber navenda sendîkeya herî mezin a karkeran a Îsraîlê Histadrut kom bûn, banga grava giştî kir. Planên hikûmetê yên ji nû ve avakirina dadgeriyê bi mehan e ku bûye sedema protestoyên girseyî. Her wiha bi dirûşmeya Roja Berxwedanê li gelek deverên welêt çalakî têne lidarxistin. Hikûmeta Netanyahu plan dike ku mîsyona dadwerî û dadgeha bilind bê hêz bike. Bi vê yekê re pozîsyona parlamentoyê û serokwezîriyê yanî desthilata xwe bi hêz bike. Di hefteya bê de tê payîn ku ev yek ji aliyê parlamentoyê ve were pejirandin. Serokê Îsraîlê Îshaq Herzog dê îro li Washingtonê bi Serokê Amerîka Joe Biden re bicive. Organîzatorên xwepêşandanên li dijî planên reformê yên hikûmeta Netanyahu bang li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê kirin. Organîzatoran diyar kirin ku divê Dewletên Yekbûyîn Amerîka ji bo pûçkirina van planan bikeve nava tevgerê. Washingtonê berê jî nîgeraniya xwe li ser rêzîknameya dadwerî ya nakok li Îsraîlê diyar kiribû. Netanyahu ku dosyaya gendeliyê li ber çavan e, dadweran bi beşdarbûna di pêvajoyên siyasî de tawanbar dike. Li gorî wê reform ji bo ji nû ve avakirina hevsengiya di nava hêzan de pêwîst e. Xwepêşandêr li ser vê yekê bifikar in ku piştî wê planê li Îsraîlê dîktatorî pêş bikeve. Belê her serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden yê koalîsyona Netanyahu weke koalîsyona herî nîjadperest bi nav dikir, ji dema hatî ser desthilatê û heta niha vexwendinameyek ji Netanyahu re bi awayeke fermî neşandibû. Herî dawiyê Biden hevdîtina rûbirûya li gel Netanyahu erê kir, Netanyahu ji bo Washingtonê hate vexwendin. Piştî çend mehên aloziyê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden razî bû ku bi Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu re bicive. Pêşniyar berî serdana Serokê Îsraîlê Îshaq Herzog bo Koşka Spî hat kirin. Biden heta niha desthilata Netanyahu ya sala borî hatî ser desthilatê venexwendibû. Her wiha wî hikûmeta Netanyahu wekî yek ji hevalbendên herî tundrew ên nîvsedsala borî bi nav dikir. Reforma dadwerî ya bi nakok û polîtîkayên niştecihbûnê yên êrîşkar ên hikûmeta Îsraîlê li Washingtonê rastî nerazîbûnan hatin. Di daxuyaniya ofîsa Netanyahu de hat ragihandin ku vexwendname piştî pêwendiyeke dûr û dirêj a bi telefonê ya Biden re hatiye. Di daxuyaniyê de hat gotin, Serokwezîr dawetname qebûl kir û ji bo diyarkirina hûrguliyan bi ekîbên Îsraîlî û Amerîkayê re li hev kir. Berdevkê Ewlekariya Neteweyî ya Amerîka John Kirby got, Lîderan li hev kiriye ku beriya dawiya salê bicivin. Biden destpêka mehê di hevpeyvînekê li gel CNN de got, Ew li ser pirsgirêkan di yek ji hevbendiyên herî tundrew ên ku min nedîtiye de dixebite. Dema ku jê hat pirsîn ka çima wî Netanyahu venexwendiye, Biden bersiva, Washington kanaleke xwe ya sereke ya mîna Herzog heye da. Belê bînerên hêja li bajarokê Kasê yê Sudanê şereke dijwar di navbera hêzên piştevaniya bi lez û artêşa Sudanê de pêk tê, ji ber şer derdora 5000 malbat koçber bûn. Li gorî çapemeniya Erebî tevî paytext Xertum li Umderman û taxa Ebû Se'd Murabbat şereke dijwar pêk hat. Balafirên şer yên artêşa Sudanê li ser herêmê digeriyan, hêzên piştevaniya bi lez jî çekên dijî balafiran bi kar anîn. Tê gotin, artêşa Sudanê çar baregeh û depoyên çekan yên hêzên piştevaniya bi lez yên li rojhilatê Nîl Xertûm Behrî bombebaran kirin. Li bajarê Behrî jî di êrişeke hewayî ya artêşa Sudanê de çar roketavêjên hêzên piştevaniya bi lez hatin kuştin. Şopdarên şerî li Sudanê duh gotibûn, hêzên piştevaniya bi lez li başûrê herêma Darfûrê bajarokek kontrol kiriye û diyar kiribûn ku di encamê de şer, talankirin û pêleke nû ya koçberiyê çêbûbû. Li gorî rêkxistinên koçberiyê ya Netewên Yekbûyî, di encama şerê li tevahî bajarokê Kasê de derdora 5000 malbat reviyane û hinek ber bi kampan ve koçber bûne. Hêzên Piştevaniya Bilez roja Yekşemê ragihandibûn ku dest daniye li ser baregeheke artêşê ya li bajarokê Kasê. Her wiha erebe û çekên desteser kirin û sê leşker jî dîl girtibûn. Ji 15 Nîsanê ve di navbera artêşa Sûdan û hêzên Piştevaniya Bilez de şer rû dide. Her çiqasî Dewletên Yekbûyên Amerîka û Erebîstana Siûdî navbeynkariyê kirin jî lê heta niha nekarîne şerê di navbera her du aliyan de bidin rawestandin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi hinceta ewlekariya berjewendiyên xwe hêzeke nû dişîne Rojhilata Navîn. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîka Pentagonê ragihand ku ew ê hîn bêtir balefir û keştiyên şer bişînin herêmê. Wezareta Parastinê ya Amerîka Pentagonê li ser mijarê daxuyaniyek da. Pentagonê îşaret bi êrişên demên dawî yên li keştiyên wan yên barhilgir kirî kir û got, Piştî keştiyên barhilgir ên bazirganiyê di mehên dawiyê de ji aliyê Îranê ve hatin girtin an jî hatin desteserkirin, me biryara xurtkirina hêzê da. Ji bo vê yekê Amerîka wê balefirên şer yên F-35 û F-16 û keştiyeke şer a din bişîne herêmê. Pentagonê îdia kir ku ev sewqiyat ji bo çavdêriya sereke ya rêya avê ya Rojhilata Navîn e. Berdevka Pentagonê Sabrîn Singh doh ji rojnamevanan re got, Pentagon hebûna xwe li herêmê û her wiha hêza me ya çavdêrîkirina Tengava Hormuz û avên derdorê zêde bike. Belê her ev sê hefte ye ku Wezîrê Karê Derve yê Çînê Qin Gang ku tu agahî jê nayê girtin, Gang herî dawî di 25 Hezîranê de bi hevtayê xwe yê Srî Lankayê li Pekînê re civiya bû piştî wê hevdîtinê li ta agahî jê nayê girtin niha jî her kes vê pirsê dike gelo Kui Gang li ku derê ye? Wezîrê Karê Derve yê Çînê Kui Gang sê hefte ne ku beşdarî civînan nebûye. Her wiha dernakeve pêşberî kamera û raya giştî. Gang balyozê berê yê Çînê li Washingtonê bû. Ew weke yek ji kesên herî girîng ku li ser destê Serokê Çînê Xi Jinping hatiye perwerdekirin. Her wiha di têkiliyên bi Amerîkayê re jî di asta bilind de roleke girîng dileyze. Wezîrê Karê Derve yê Çînê herî dawî di 25 Hezîranê de bi hempişeyê xwe yê Srî Lankayî re li Pekînê civiyabû. Piştî wê hevdîtinê şûn de ta agahî ji Gang nayê girtin. Diviya bû ku Gang hefteya borî weke serokê şandeya Pekînê biçe civîna bilind a Yekîtiya Neteweyî ya Asya Başûr ya li Endonezyayê pêk hatî. Lê li şûna wî keseke din çû civînê. Têkilî têkildarî vê mijarê jî Berdevka Wezareta Karê Derve ya Çînê bê hûrgiliyê parve bike got, Gang ji ber pirsgirêkên tenduristiyê beşdarî lotkeyê nebû. Niha jî pirsa ku herî zêde her kes mereq dike ew e, Gang li ku ye? Li Brîtanya mirina herî zêde ya hûtên avê hate dîtin li Skotlandê ji 56 hûtên ku li peravên deryayê ketî 55 mirin di dîroka wela de, ev jî weke jimara herî zêde ya mirina hûtan a di carekê de hate tomarkirin. Yek bi yek hûtên ji komekê de cihê xwe digirin, li per ava deryayê li ser bajahiyê mane. Li herêma Lewis ya Girava Brîtanya mezintirîn mirina komî ya hûtên avê hatin dîtin. Keriyek hûtên ku li nêzî Qereaxê cihê avjenî lê de hate kirin hatiye dîtin. Sazî û rêxistinên rêzgarkirina hûtan piştî vê bûyerê ketin tevgerê. Bernameya zindiyên deryayî yên derketina ser axê Marîl Tendwîşat ji çapameniyê re axivî û got, Dema hût gihiştin ser bajahiyê, me destpêkê ew zîvirandin û dest bi kontrolkirina wan kir. Dwîşat diyar kir ku wan karî du ji wan rêzgar bikin. Ya zindî carekî din bi alîkariyê derbasî avê bû. Xilaskaran daxuyand ku ji 55 hûtên mirî Do ji wan nû ji dayik bûbûn. Her wiha hinek ji wan jî ducanî bûn. Ava kêm û bayên xurt jî rêzgarkirina hûtên li per avên deryayê zehmet kir. Rêxistinên li herêmê dest bi lêkolînê kirîn difikirin ku keriya hûtan ji ber ya ducanî ku di weldandinê de zehmetî dikişand berê xwe dane per avê. Rêveberên zindiyên deryayî yên derketina ser axê Andrew Brownlow ji rojnameya The Scotsman re ku yek ji rojnameyên sereke yên Skotlandayê ye axivî û diyar kir ku di destpêka xebatên rêzgarkirinê de 15 hût sax bûn. Brownlow da xuyakirin ku hût zindiyên bê kilana xwe ve girêdayîne û got, Sedem çi dibe bila bibe, ger hûtek li qeraxê çem bikeve, wê tevahiya keriyê wê bişopîne. Em difikirin ku li vir jî wisa ye. Nûçên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.